Partiya Demokratîka Bejdar KADEP li Bakurê Kurdistanê xwediyê bingeheke dîrokiye û niha jî ev partî ji ber îstîfayên endamên xwe ketiye di nava rewşeke nebaş de. Endamên partiyê yên ku di dawiya meha Gulanê de îstîfa kirine, sedema biryara xwe wek pêknehatina yekîtiyeke netewî ya li Bakurê Kurdistanê didin nîşan. Ez wextê dinêrim xeta netewî li Kurdistana Bakur cuda cuda mücadele dikin. Piştî me çend partiyê dinê vebûn. Bi vî fikr û ramanê me tev wek hev. Lêbelê em cuda ne bi vî şeklî mücadelekî em bi ser nekevin me viya dîte. Kesên ku ji KADEPê îstîfa kirin amaje dikin ku ew her dem amade ne di nava xebateke netewî de cih bigirin û ji bo vê yekê jî çi ji destê wan were ew ê bikin. Partiyê din em dixwazin ku yekîtî bi hev re em çêkin. Yani illa were cem min em bên cem hev. Ne ku tu were cemê ve ya em her cem te em giş bên cem hev. Em dixwazin yekîtîkî tam hevî. Di Kurdistanê de hemî bên bahev. Wexta bên bahev fayda daha çêtir dibî. Di nava kesên ku ji partiyê îstîfa kirine de serokê KADEPêyê berê Lütfî Baxsî jî heye. Lütfî Baxsî piştî wefata Şerafettin Elçî bibû serokê partiyê. Partiya Demokratîka Bejdar KADEP di sala 2006 de ji aliyê Şerafettin Elçî ve hate damezrandin û di pêkanîna yekîtiya Kurdan a Bakurê Kurdistanê de jî roleke girîng lîst. Lê îro sû neh endamên partiyê ji ber ku li Bakurê Kurdistanê yekîtiya Kurdan pêk nayê, wek bertek ji partiya xwe îstîfa dikin. Mahir Yüksel, Rûdaw,